Bi navê Xwedayê bexşende û mêhrêban temaşevanên hêja xûşk û birayê delal hûn bi xêr hatine bernama me Bêjînga Dunê dest pê dike. Îro mêvanekî me yê ezîz heye ji Nisêbînê Mehmet Zekî Ergîn mamoste bi me re ye. Em ê bêjînga xwe raxne pêşiyê ew ê jî barê wî de tûrê wî de çi hebe derbasî bêjîngê ke paşê em ê jî bihejînin dadî çi ji me bi destê xwe xistiye em pêşkêşî cenabê we bikin. Hêviya me ew e ku bernameyeke xweş û geş em pêk bînin û hûn jî jê sûd werbigirin, îstîfade bikin. Bernama me dest pê dike. Mamoste hûn bi xêr hatin ser çava ser serazî we. Niha di civakê kurdewariyê de ku cimaet rûdinê malxwê dibêje yekî ku ji dûr hatibe, yekî mêvan hatibe divê heyran divê dewrêş bêjinga dinê ne. Yanî li dinê digerin, gelek tişta dibihîzin, gelek tişta hîn dibin, davêjine Tirkiyê xwe, davêjine bîra xwe, davêjine zêhna xwe, tên li cewata rûdinên û hînî ro dikine pêşiya cimaetê. Îja qaydê wî jî, eşareta wî jî ew divê deka kara me bide. Yanî gîzka me bide. Ewa jî tê wê maneyê jî ew jî dest pê dike. Eger dengbêj be strana dibêje. Heke ku pirbêj be çîroka dibêje. Heke xweşbêj be sohbeteke xweş û germ û nerm ew dike. Ji beşareta cenabê te em dizanin îro tê ji me re ji hêla Nisêbînê xopana Nisêbînê gelek tişta bînî. Ser çava hatî, ser sera hatî. Xwedê ji we razî bê. Wellah yani bêjinga we ez ê çi vala kim yani tiştekî wil qasî bi qîmet ez ê bêjim nabêjim ew nakê henî ez zehf wê nizam bêjim ama netîcede di netîceyê de însanekî ku Kurdistanê de jiyana xwe derbas kiribê. Yanî zeman ewqasî bi wextekî kurt wilo texyîr dibe kî wilqasî degîştibe kî însanekî hanî Hezretî Resûl aleyhîsselatu wesselam dibêjî ya dibê axir zeman de zarok wê yextiyar wila rixştiya xwe re biwelidin. Belkî jî îşaretî donemê halo dike yanî wextê giran wextê ku zû texyîr dibin bi ser însana de tên ve û ji bo wê ji bo wê yekê jî însan di emrekî hindik de gelek tecrûba derbas dikin ser serê wan derbas dibe gelek tişta dibihîzin û digel vê jî tevî rihê wa jî dilê wa jî aqlê wa jî Ji ber va tecrûbê ku ser wa ve derbas dibin ne li gorî ê zarokan, ê aqlê wan ne ê zaroka dimên tevî ku emrê wa kurt e jî, emrê wa hindik e jî emrê aqlê wan ne ê zaroka dimênê, dilê wan ne ê zaroka dimênê, rihê wa jî ne ê zaroka dimênê. Wek yanî weka îro ya tişta li ber çava Niha li Xaze diçin zarokekî re diştexilin ema ew zarok cewabê ku didê, mesajê ku didê dinyayê yanî ji alimê ku emrê xwe di nav ilm de derbas kirine dahî belkî nikaribin ewqasî mesajê kûr û giran bidin. Hinekî heyata me ji ber ku yanî ya miletê Kurdistanê tevî bûyî û bi vî şeklî derbas bûye, em jî ê serpêkê xwe tişê ku hatine serê me bi aqlê me de di bîra me de man. Em ê înşallah li gorî zanebûna xwe bêjin. Mamoste yanî bi ji gotinê we ez vê derdixim di welatê me de dibêjin bûyerên wisa zû çêdibin, wisa zû diguherin. Sibê radibî tiştek çêdibe, êvarê tiştekî dinê çêdibe, hemû jî zaf girîng in. Meriv zû dikemile, zû digihîje. Lewra ji zarokekî piçûk dikare pêka mezinekî biaxive. Mînaka Xezzeyê jî gelek di cihê xwe de bû. Bi rastî jî gava ku meriv di ser ekranê li wan zarokên Xezzeyê dinêre, yanî deh danzdeh salî hebin tune bin, Tu bêj qey 60 70 sal emr derbas kirine wisa tecrübe ew kirine rûyê wan va dixuyî. Eva tabî dewlemendîk e, zengîniyek e yanî welatê we me serî de got jî Nisêbîn e, Nisêbîn jî cîkî galegalê ye yanî. Sêde bi eslê xwe ve em Midyadî ne. Ji me re dibêjin rixê Midyadê ve jî zaten hûn zanin. Dijwar dibêjin dibê torî. Gotineke ji erebî hatiye tûr. Dax tirk dibê dağlı. Çiyayî. Em jî torî ne. Ama Reqabeta we û botiya jî heye ne wisa ne? Yanî ez şahidî wêna nebûm ji ber ku em zehf li torê neman. Yanî em li midê ne yanî hê kalkê me û nakê xwe berdabûne deştê. Em jî em jî me heyata xwe li deştan Sêbînê wana derbas kir. Îdî di neqeba her du medeniyeta de yanî di neqeba hem deştê de û hem torê de jî hem tiştên ser serê me ve derbas bûn wan nazanin yanî û hem jî tiştê ku me ji mezinê xwe îxtiyarê xwe me his kirin. Em ê înşallah yanî li gorî pirsê wan nake, li gorî zanebûna xwe ku pirsine em ê neqlî wan ne bikin. Hê jî li çiya dijîn yan Yanî rexê çiyê an rexê çiyê henî Mintiqake mezin e tor yan jî. Belê belê yanî ji rexê ji Batmanê û henî heme heme ji Batmanê heta bi Nisêbînê kî Nisêbîn jî di qonaxa çiyê de ye yanî ne ne bajarekî zehf çiyê çiyê dûr e. Hinek alim di heqê Nisêbînê de dibêjin dibê Nasîbeyn e nava wê navê wê ya esil Nasîbeyn di neqeba di Nesîba de ye hem ji çiyê dixwî hem ji deştê dixwî xwedî di nesîb bi wê maneyê gotine we hine wilo yanî Her kes nesîbekî wê heye yê Nisêbînê di nesîbê wê nake Baş e bi rastî jî wilo ye yanî mesela ji hem ji nimetê çiyayê jî ne mehrûm in hem ji nimetê deştê jî ne mehrûm in û digel vê nekê hem Nisêbîn ji ber ku bajarekî di hudûd de ye di sînorê Sûrî û Tirkî de ji xwe beriya nihakê 23 salî ev piştî ev meselê emniyetê derketine holê ew xanî ne di ber mal ne di ber hudûd de dewletê ew nake xera kirin xwediyê wan nake ji wê dê neqlî dever nedî kirin. Nexwe beriya niha ke beriya niha 23 salî ehlê Sûrî û ehlê ên Sêbînê yanî ê Qamişlo erê bi hev e yanî norm silav silav dahî şeva qad rabûn silav dahî dane hevdu ew qasî nêzî hevdu bûn ema ji ber va meselê emniyetê dewletê gelek yanî xaniyê di ber hudûd de xera kirin xwediyê wan hakî neqlî dever nedî kirin hinkî nihakê neqeba wan vebûye yanî. Ji ber ku sînor de ye jî ji rexê tîcaretê ve jî nesîbekî Nisêbînê dî ayrî heye yanî. Ji ber vê yekê jî axlebe miletên Nisêbînê yanî tacir in. Tacirê heta tacirê mezin jî ji wana derketine yanî. Yani tevî xwendevantiya wa zehf tune ye û tevî ku dest Ê ku destgirtiyê wa nakê jî zehf destê wa bigirê û rêşanî wa bidê jî tevî ku tune nama. Bi tirkî beynelmînel tîcaret dahî xweşik bi cih tênin. Yanî belê mesela wext wextekî ev Beyrût bû hê beriya ku olaya olayê seksanê wana dest bi heştêyî. Ev meselê di neqeba Hîzbullah ya hê hingî Emel bû. Emel û Ev falanjîsta wana ke û meselê Sûr Libnanê beriya derkeve miletê Nisêbînê axlebe diçûn ji Bêrûdê mal tanîn, ticareta Bêrûdê dikirin. Ew herba daxilî ya Libnanê pişî ku dest pê kir anî ji ber mesela emniyetê riya wa ser wê derê qut bû ama peyra ne midetekî dirêj ev Dubayî wana dest pê kir. Yanî Nisêbîniya ticareta navdewletî jî dikin yanî. Yanî hem heme em karin bêjin bê ev şirketê mezin ne tê de, şirketê gelekî mezin ê ku yanî piştgirê wa hene li piştgirê mezin ku li pişta wa û baş in ema wekî dî şirketê normal dahî ê wesat dahî nika ez bê bi qasî wana xweşik nika ticaretê nikarin bike ê beynelmilel yanî piştî hê Çîn Yanî ez ez karim bêjim hem mesela ticareta bi Dubayî re hem jî ya Çînê jî pêşîn Sêbîn ya wana dest pê kir. Ji wî rexî ve yanî Sêbîn bajarekî vekirî ye. Baş e ew ticaret tu zanî medeniyet têkiliya wî bi ticaretê ve gelek e. Yanî şaristanî bi ticaretê geş dibe. Hele hele ew ticareta navdewletî ew ke. Tu dibêjî yanî zêde xwendevan tê de tune bin jî lê dîsa jî kultur. Çand piçekî gere pêş de çûbe. Meselekê ez bêjim Seyda, textorek ji vê rexê Tirka hatibû Nisêbînê, emrê wî wî çaxî nêzî sih salî bû, tev ez hingî zarok bûm yanî. Yekî me yî nasekî me yî eczacî hebû, bi wênakê dostaniya wî û textor jî hebû, wî digot car min textor bira ev li Sêbînê meşhûr e dibê sûka qaçaxçiya. Yanî çarşiyekî gelekî mezin e li gorî tabî standartê berê ava bûne ne li gorî ê nihakê ev alişvêr alişvêrş merkezî yê nihakê. Li gorî yê berê li gorî xwe yanî sikakeke mez sûkeke mezin ava kirine. Digot min bir li wê derê gerand ê digot dikana min diketinê de mesela zarok yanî ê gul dikanê dimeyzand zarokî en mezin emrî 12 salî bû deh salî bû 12 salî bû. Ê digot textor dipirsî ew jî seh salî bû got ku ma ka bavê te? Got bavê min malê ye. Yanî ne li wextekî muwaqet li vê dê hiştiye digot na ez li vê dê dimêjim bavê min çê mal tênê ez difiroşim. Êcê textor dibêje wî nasê me dibê yaw ez seh salî me. û me ez textor im û min universîte xwendine. Heta ez hatime vê derê diya min taya min de bû bêjê çilo xwarinekê xwim. Taya min ê xwarinekê de bû. Maşallah Sêbîn ew qasî miletê wil ew qasî wilo rehet bi tirkî dibê özgüven bi kurmancî. Xwe bawerî wan heye. Ew qasî bi xwe bawer in kî dibê zarokî deh 12 salî Serwet hem de yanî ne tikaneke wilo tikanê got sê çar depoyî wê ne hene tenê di wê tikanê de ew vitrîna wê vitrîna aslında wê ticareta wanakê ye tikan mal yanî sê çar belkî depoyî wî nake ne tişimalin û ew zarok çî dikî wilo heyran mabûm. Yani ji vî rexî ve ew. Yani hewceyî xwendinê nînin tu dibêjî. Bê xwendin hinde pêş te çûne. Îja ku bixwendane yê çawa bûya? Yani yekî nasekî me carekê digot li Çînê di rasta xortek û qîzekî tê herhalde ya jin û mêrê hev in hevalê hev in artix çi ye. Ewî jî tenê îlkokul heta bi siya sinfê siya xwendiye. Dibê Tirkî tirk in herhalde jê dipirsin bê apo te kîjan mekteb xilas kir bê la wela ez bi zorê zanim îmzê bavêjim yanî. Erê min heta bi siya xwendiye lê wekî ez wê jî yanî xweşik nizanim. Îca ew xort dibê ya dibê me uluslararası ticaret me xwendiye û hêm teredutê de ne bikin nekin diye. Hanî Yanî emniyeteke wa yanî bi xwebawerîkî way xweş heye. Yanî tevî ku ji gelek tişta henî yanî ne ku ne talibê min xwendinê ne. Talibê xwendinê ne ema şertê heşteyî yanî hem tev zanin. Heşteyî heta heta sala du hezara jî salê du hezara jî Ji rexê polîtîk yanî meselê siyasî yek karê bêjê bê merkeza wan e, merkeza va tişta tev hemen hemen sêbûn. Ji ber wê yekê jî yanî xwendin îmkanê xwendinê zehf çê nebûn yanî yoksa nexwe got ne ji wa hala bana dibê wî xwendevar xwendevanê mezin ji Sêbînê derkevin tê bêjî. Nişteciyê Nisêbînê Kurd in, Ereb in? Yani bi eslê xwe ve Ereb in. Yani henî ê pê pêşî. Bajar ava kirine? Erê bajar ava kirin. Ê ehlê wê derê bêhtir Ereb in. Heta ji ber wê yekê jî em ji Ereba re. Ereb pêşî ava kirine yan paşê hatine? Yani ez tarîxan Sêbînê ji serî ve yani donema goşte. Hê zemanê Selhedîn Eyûbî ku ew der fetih kiriye ya jî hê wextê ku misilmanê pêşî hatine ew der fetih kirine ez ewqasî dûvdirêj nizanim seyda. Ama ji wextê yanî tarîxa ku wilo yanî bi tê tê ştexlandin ne ya mektûb ne ya yazkirin. Ez bêjim di tarîxê de Nisêbîn wek bajarekî berçavê Kurda tê ew kirin de. Mesela mesela Îbnî Batûta di Seyahatnama xwe de behs dike, divê ez çûme Helebê, Erebê Helebê ji min re gotin tu diçî Stenbolê wan dera cem Sultan da jê re giliyê me hene, şikayetê me hene, jê re bêje çi ye gilî we divê. Ev Kurdê Nisêbînê gava dibe nêzîka payîzê wextê hasilatê eşîret eskerê xwe zilamê xwe dicivînin hicûmê dine ser me de çi me hasilata me hemû talan dikin dibin. Divê ev wî çaxê jî nav nav dewletî ticaret kirine yanê ha. Vê cewa çaxê ku yanî qasî ku yextiyarê me jî ji me re digotin ê ku me jî hes kir. Yanî ev tarîxa Nisêbînê ya ku ez zanim ya Sîmaî ye Seyda. Yanî ya mektûbî zehf min nexwendiye. Rastî wî jî heye tabî. Vê ce Me jî ji destê şelahê ereba me eleman kiribû. Demek carek ji wan carek ji we. Edim herhalde heyfa xwe helandine. Anî gotineke meşhûr e di nav Kurda de dibê li talanê felan kes dan. Hanî wext ew jî şelahê ereba hene. Tên tên rexê me torê wa dere, nisêbînê wa dere. Yanî heywanê ku girtin carna şivan dikuştin, carna jî ê ku bînsaf bane dest û lingî wî girê dan divî, girê dan daqena hewariya xwe bi kesî ve negihênî, negihêjînî û sewa lê wî tiştê wî hebû dibirin diçûn. Ê ji xwe wî çaxî însanekî ku sewa lê wî talan bû yanî heywanê wî tev talan bû ji xwe mal xerabûna. Yan ji bo ku ji destê ji nav lepê wa şelaha jî xilas bikin divê eşîr hemû tev re bûbene çun çunê ku dihatin axlebe bi sîlah bûn û yanî 15 20 heb bûn divê eşîr li bûn. Zanî tu zanî navbera Kurda û Ereba de ew şerê eşîra jî meşhûr e çîroka Ker Kulikê Silêmî jî te bihîstibe ew jî li ser yanî xalê xal û xarzî yane xarzî Kurd in û xal jî Ereb in. Wira da çîrokeke meşhûr e divê ew dikin yanî. Yanî henî Nisêbîn çika henî û serê we we pirsî yer li gorî tarîxa wê sîmaiya niya ku me ji mezin yextiyarê xwe me erê me his kiriya yerliyê wê nakê yanî ê pêşî Li wê derê bicih ereb in ji ber lo jî em ji erebê xwe re dibê bajarî. Yanî nav em henê hinek dibê mehelmî ereb ne ku ê ku ev ez neşaşim ev nav xasê bi kurda ye. Kurd vî navî tenê îstîmal dikin. Ema me ji ên sebînî re ên sebînî re. Mehelmî xwe re dibêjin çi? Ew na jî dibêjin ew dibê mehelmî ne. Ew jî dibêjin em mehelmî ne. Erê yanî hine hanî dibê em ji erebê ku ji rixê Mûsilê ve em hatine vê derê wilo yanî eslê xwe wextê behs dikin wilo dibêjin ama ew jî ji xwe re dibêjin dibê em mehelmî ne nabê em ereb in. Em jî ji wan re dibê em dê bajarî ne. Baş e mehelmî Gelo peyva mehelmî bi semaî, bi bihîstinî di nava we de bi çi manê ye gelo? Çi dibêjin navêjin mana wî çi ye mehelmî? Yanî Seyda hîç çend cara min meraq kir ama çi ye eslê wê nake ev kelî ev gotina hana ji ku dê tê çima ji wan re gotine mehelmî ez wê na. Hinek dibêjin nivîskî ye eva ne semaî ye min xwendiye. Di mehelmî wa ciyê xwe yê ku îro tê de dimîn berê ew bûne. Berê xiristiyan bûne. Kurd, Kurdên eslê xwe xiristiyan bûne. Osmaniya de, zemanê Osmaniya de wana sirgûnî Lîbyayê dikin. Yani wê eşîra mehelmiya sirgûnî Lîbyayê dikin. 100 salî li wira dimînin. Zimanê wan diguhere, dînê wan diguhere, dibine misilman, zimanê erebî hîn dibin. Paşê efiya wan dertê, yanî dewlet wan efû dike, carkenê vedigirine welatê xwe, ji ciyekî de rûdin, ji ber wê yekê wî ciyî re dibêjin mehelmî ye, yanî mehla sedsalan. Yanî yê ku 100 salî çûne paşê vegeriyane mehelmî ye. Dibêjin ji vî tê. Ev jî spekulasyoneke tabî ez dî nizanim. Yanî ez dibêhim ez ez spekulasyontiya wê nekê zêde ye. Sêde çun em ji li enê erebê enê mehelmiyê nav xwe dimêjênin. Em şeklen jî zehf naşibine hevdu yanî. Ha Kurd û ew naş 100 salî mêrû Lîbyayê de bimîne gorî tu guhere yanî. Gelmê sorê Nagê li gorî coğrafyayê bana hani şekl li gorî İbn Xeldûn dibêje şekl û şemalê însan li gorî coğrafya. Heqîqet jî ev nake ye. Gereke Libyayê bêhtir qeleha bana, bêhtir hişk bû bana yanî wala çi ye îqlîmeke zehf hişk e. Gerek ew bêhtir li gorî wilo şekil standiban ama ne yani ku em dibêjin ji Lîbyayê hatine duhê pêrê nehatine ew ji belkî 300 400 sal hatine belkî. Yani ama wextê ku nivêce coğrafya me ew wilo şekl û şemalê wa degîş kirba ne gerek şekl û şemalê me jî weke ê wan degîş kirba ne em li ba hev in ama em ji ferqlî ne niha. Nî hem kultura wan akê navbera navbera me û wan de yanî Kurmanc û Ereba de zewac çêdibe? Erê erê gelek çêdibe. Ew na dijî rexê ve ti sorun nîne. Ama yani belî ye ku Ereba. Yani yekî yani şekl û şemalê wî de hê dibêjî zorê nedê. Kurmanc nînin yani. Na ya ez serê min nakeve. Serê te nake baş e. Em birada mesela me helmiya ev bikin. Birayê me yê me helmî bira ciyê xwe de bimîne. Ê dî jî axlebê wan e yanê ku hatina ê niha li Sêbînê yerleşik ya ê li wê derê ku dironin seyda. Axlebê wan e kê ku ji wê rexê tora me wan e kê hatine. Ew ka kîjanî zêde ye? Nifûsa kîjanî zêde? Kurmanc yanî bi dev dorê xwe ve ha gunda jî. Ana niha kê heme heme pêş bajarê tê de yanî ê me helmî ê ereb Hemen hemen tê de zehf hindik mane. Axlebê wan e kê hatine riqê yanî ku exlaqekî mehelmî yanî erebayî dî heye ê me yanî ên ên sêbînî û midyadê wa re en ez ez dibêjim. Weka filhê me henî heşa ne bi mane çî filhê me însan ne zenaetkar in yanî. Yani timamê zenaetê xwe ji destê wan e kê tên. Derbasî Mêrdînê bûn qey? Yanî mehelmiyê me erebê me jî hinekî wilo ne. Yanî însan hem ji xêr hem ji ticaretê xweşik fêm dikin û hem zenaet jî destê wana kê yanî dest ji wana destê wana dibê. Ji ber wê yekê jî exlebê wana kê yanî ê bajariyên Sêbînê pêşî exlebê wana kê niha hatina vê rexê Stenbolê wana kê li va dera ne. Yanî li wê dirê hindik mane. Li gorî qiyasa Kurda wanakê ez dibê 10% dahî nemane li Sêbînê yanî 10% dahî tune ne. Ev mehela Çend sala mayî li Nisêbînê zaroktiya xwe çiqas te derbas kir tê de? Yanî ortaokul lîse dibêjin sêde. Ez tengî li Sêbînê derbas. Têrê heye yanî têrê heye mêrû raçaviyeke xweş bike li wira. Yanî tem Nisêbîna niha kê ya çaxê Beriya niha kê bi sih salî di neqebayê de jî zehf ferq heye. Ev en hen û piş helele piştî va ew olayê ew meselê em ê konçala wan nakê bê xendeka. Zaten sêbîn hemen heme ji nîvî nîviyê wê nakê xerab û seyda. Yanî Ji ber wê yekê jî nihakên şêbî na nihakê û ya beriya nihakê bi seh salî zehf jê fije ferq lê niha pey têra xwe jî mezin bûye yanî. Ew mezinbûna wî ji gunda hatin yan ji bajarê din hatin? Yanî hem ji gunda bêhtir hatine yanî ji bajarê dî zehf kêm tên. Exlebê ku ji gunda hatin di gunda de zehf însan nemane ya yek û ya duwa jî sebeba ku însan nihakê zehf yanî bajar xilbet bin jî berê Mesela malek yanî dê û bav sê çar kurê wî hebane tev di malekê de diman. Wextê xanî xwe ava dikirin jî li gorî wilo ava dikin. Hewşê xwe li gor hewşek çêdikin dora wî nakê oda. Ama niha kê hanî ew edet jî dest pê kiriye kes li ba dê û bavê xwe zehf namîne. Ji ber wê yekê jî hinkî Mezin bûye, fire bûye. Fira bûye. Yanî her kes jî me li xwe. Dawet falan muheqeq te dîtine. Yanî di navbera mehelmiye û ereba û kurda de Dawetê wana de cudatî hebû yanî çi tir û ew? Sêde wala tenê ez zarok bûm çend dawetê me dîtin yanî ê eqrebayê me wanekî ema ji wextê ku em bîrewer bûne ve em xwe yanî min xwe ji daweta vedaye sêde yanî zehf nihakê Hani ê aqrebayê me dawetê me wana dibin jî. Bana pirs dikim ez nabêjim tu gewendeyî di govenda da dileyzî ne manê seyde ji ber ku kultur çi cudatiya kulturê heye yanî mesela. Yanî niha seyde kultura yanî a niha niha vî zamanî heme heme bêje kultur neqebat yanî kultur ferqî neqebat ti mileta de wilo zehf nemaye yanî tev eynî dengbêja tênin helale tirkî zaten heme a millet artıq îdî vê Got çi dawetê xwe dengbêjê xwe wan nake tirkî û kurdî li nav hevdu. Ê ereba jî yanî me his nekiriye ku dengbêjê ereba li wê derê henekî wa baxusûs wana têne dawetê xwe ez bi wana nehisa me. Ama henî berî çaxê beriyan bîrewer bibin em yanî xwe ji îşte daweta wa tiştê ku ne li gorî îslamî kî Yanî tê bîra min malayê gundê me. Yanî malayê me yê ku heta ez li gund bûm sê mala degihîştbûn me ez wana zanim kî da xwarina daweta ticara nedixwarin. Yanî na ticarî xwarina daweta nedixwarin û heta wilo bi hişkereyî jî dû xwarina daweta heram e. Allah Allah. A me li gor hanî Hingî me mane nedayê Seyda. Baş e dawat yanî eva tiştekî fiqhî ye me wê ser nesekin. Erê yanî hanî ji ber wê yekê jî me xwe yanî ji ber ku me xwe jê vedaye zehf. Zimanê zimanê anha serdest zimanê serdest li. Nisêbîn kurdî ye. Kurdî ye niha jî. Na anan zarokê me ji ber ku li Stenbolê mezin bûne erê di malê de Me yanî em bi hinekî hinekî wa em baskiyê jî li wan nake dikin ji bo ku bi kurdî biştexilin. Ema ji me nayê. Dîsa bi tirkî di neqeba xwe de bi tirkî diştexilin. Ema ku em diçine memleket, diçine Nisêbînê ji xwe re mî dimêjin gava te bi kurmancî diştexilin yanî. Yanî hewake Nisêbînê atmosfereke Nisêbînê wilo heye. Yanî an Nisêbînê de Tenê got rasta memûr ne dewletê wana werê yanî yanî jev însan jev belî ye memûr belî ne hinekî bi wana re tu bi tirkî diştexilî wekî dî kes bi tirkî naştexilê yanî ya jî. Vê gavê hê ev xisûsiyeta Nisêbînê dewam dike? Aha niha na niha jî wilo yanî yanî heta heta beriya niha bi çar meha jî wilo weke Behlûl got dibê Harûn Reşîd dibê olê aliyê gol min di meyzandê meha qusandî bû aliyê dîn çilo wû jî ne vêce beriya niha bi çar meha wilo bû. Niha ez te min çima got yanî ez beriya meha borî yanî meha cotmehê ez çûme Diyarbekirê. Sêrtê, Batmanê, Rihayê. Van bajara ji de Siwêrekê, Bismilê em nav re derbas bûn. Her yekî mesela sê çar roja ma me li Sêrtê, li Diyarbekirê. Yanî bi rastî jî evana bajarê Kurdan e sereke ne pêşvatir in ya Batman û Diyarbekir vana. Ê wele yanî Te gava li esnafekî re Kurdî diaxivî pêşî hinekî şoq dibû. Paşê ser xwe de hat ku zimanê bihîstiye kurmancî ye ew jî caba te bi kurmancî da. Yanî heşê wî êdî ser kurmancî we neçû. Yanî kurmanc bû, kurmancî dizanibû lê belê yanî ereb dibêjin el wehletul ula yanî sifta ewilî tê nedikîşt ka ez çi dibêjim. Yanî eva. Nan Sebîn yanî ti carî wilo ew yan ji wî rexê ve esaleta xwe winda nekiriye. Ana hinekî jî sê Seyda ama hinekî jî yani hanî ev cihê got dibêje mesela Sêrt ekseriyetê wanakê Ereb bûn. Niha ew jî mîna te got mehelmî sedî deh nemane, Ereb jî wira de jî sedî deh nemane. Ama mesela Erebê Sêrtê Kurdê ku hatine cem wanakê çika xwe dane wana ji ber wê yekê. Ha ku xwe li wan tesîr kirin he. Erê naxwe yanî hanî Bi eslê xwe mesela Diyarbekirî ji berê ve bi vî Tirk vê Tirkiya xwe diştexile. Berê Tirkî diştexile. Tirkiyeke wê cuda ye. Ew Tirkiya xwe got ji xwe dibêjin dibê Tirkî ya eslî ya me ya. Yanî ya hê zemanê Osmanlî ya halo bû me jî wilo mihafaza kiriye. Ji ber wê yekê ye. Yo nexwe negot zehf tişt texyîr bûne ya jî evê dî hinekî ji eslê xwe dûr ketine nebûye. Yanî Sêbîn jî ji berê de bi kurmancî diştexile hê jî ser kurmancî. Ew navçeyê din jî mesela Qiziltepe falan jî wisa ne yan na ew. Ya Qiziltepe jî bi kurmancî ye ku Qiziltepe hinekî tesîra ereba kultur olarak jî ser wanakê piçikî li gorî Sêbînê zêdetir e. Yanî tevî ku yanî belkî yanî bê sebeba wê ne çend normalden Sêbîn û Qamişlo jî cîranê hev e ama hanî Qamişlo axlebê wana kurd in. Belkî ji ber wilo bê yanî ya ji bo çi belkî mehelmiyê erebê Mêrdînê diha etkîn ji ber wê yekê eceba et wa tesîra xwe li Qiziltepe kiriye nizanim ama Qiziltepeyî jî erê û nihakî yanî ştexaliya muhawerat neqeba wa nihakê de bi kurdî ye. Ama kultur bi rexê kulturî ve hinekî ji Nisêbînê ferqlî ye seyda. Çi mesela çi ferqê wan? Yani bêhtir exlaqê wanakê bêhtir nêzî ê ereba ye yanî û ê Qiziltepî ya. Ten tevê ê ev tevê got dibêjim ê beriya niha 20 sala ye seyda. 20 sala. Niha kê çilo bûye. Niha dî. Êdî Kurd gelek hatine ne û Normalde li Qiziltepe zehf ereb jî tune ne. Ereb li Mêrdînê. Ji Mêrdînê çûyîn hatin zêde. Belkî etkiya çika wê bê şeydê. Yani têne xwe te ew kir. Hinekî dixwazim evî hîn bim yanî. Asta dîndariyê çawa ye? Yanî mesela Nisêbîn, Qiziltepe, Mêrdîn ew torî yanî bi dîndariya xwe ve navdar in yan hinekî mesafe navbera wan û dîndariyê hinekî ew ke? Seyda wallah yanî tiştekî ku wilo yek net bêjê bê ha ev in hinekî zor e. Yanî gelek kulturê me yanî gelek ededê me yî îslamî hene. Mesela ew ededa ku ji bo ku alim ji nav wan nakê kêm nebin li ba her camêkê mutlaq me illakî me diku ji wan re me diku hicrika feqiha yanî odekek ji bo feqiha erê her malakî wilo ê ku hinekî ji xwe emîn bû pîsih feqe dirakir. Û gundiya jî gê çima wan nakê risqê wan yanî çi tayînê wan nakê me digot tayîn hingî tayînê wan nakê bi Cem me dibêjin ratib ratibê wan didan. A bi ratib jî tê gotin ema me bi cem me bêhtir digotin tayîn tayînê wan nakê jî bi dilkî xweş danîn yanî bi cih danîn. Ema gelek niza ji ber cehaletê ye çunkî yanî rexê me axleba rexê torê me ser rexê midyadê wan nakê gelekî ji xwendinê dûr man seyde yan hem ji bo ku îmkanê ku Mesela Seydakî me beriya nihakê bi salekê di sala wefat kir Seydayê Mala Şerîf behsa feqehtiya xwe dikir. Yani digot mesela me kitêbê xwe xilas dikirin, kitêba ku ji ber ku min bixwîn nebûn hinek hineka tê berê zemanê berê ku çûne binxetê hebûn li cem me diçûn ji Sûrî. Ew jî digot hinek yanî hevalne me yê ku zengîn hebane digotine wa qaçaxçî min bêjin wa yê ku çûne binxetê digotine wa nekê digot filan kitêbê ji me re bênin wextê kitêb dihat em benda wê diman heta ew kitêb hatibane me jî ew li îdî li ber wê nakê me ji xwe re kitêb yaz dikir û me ji wê ne ji nû re me dewam dikir. Îstinsax dikirin erê. Erê yanî henî îmkansizî erê mesela feq melayê me yê ku hinekî ji xwe emîn bûn ji bo ku wê cehaletê ji nav milet rakin gelekî xeyret dikirin ema îmkansizî carna wilo destê xwe dixê qirka însana de kî tu çiqasî mêr bê tu çiqasî Fedakar bê, tu çiqasî jêhatî bê dahî nahêlê tu xwe tev bide yanî dest û lingê te girê didê. Rexê me hinekî ji ber wê yekê jî ji yanî hinekî ji cehaletê gelek ededê wayî cahilî hene. Mesel yanî ji gorî me ji me yextiyarê xwe hes dikin wextekî Însanê ku li wî rexê me ku dizî nekiribane bi çavê mêra li wan nedimeyzand. Yanî tiştekî wilo wextekî bela bûbû di nav milet de yanî. Cem e dibêjin yanî du cure dizî hene. Diziyek heye ku tu diçî destê xwe dixî cêba yekî dikevî mala wî ewa diziyeke bêşerefî ye. Zaf rûmet nede ama dizî ku here talanê bike. Ku here mîna qehremanî. A îşte wilo mesela tiştekî cahilî ema Bi bi navê mêraniyê bin. Bela bû. Mêrxas hedê ajote ser. Anî tiştine me wilo nexweşî hene. Na mamoste tecrübeyê we gelek in. Hinek dibêjin divê yanî mesela her miletek tabi İbn Xaldun jî vana rind ev dike ji coğrafyayê yan ji şert û mercên îklimê karakterek jê re çêdibe. Karakterê Kurda jî Bi xisûs karakterekî taybet e di nava ereba de, nava tirka de, nava farsa de ku mêriv rêvaçûne yekî binêre mêriv divê eva hebe tine ve kurd e. Yanî tîpa wî va, ji şeklê wî va yan jî bi karakterê wî va. Mesela musteşrîkek kurda tarîf dike dibêje divê zû hêrsa wan tên, zû poşman dibin. Yanî ne ji gewda hêrsa wan tê belkî şerekî giran derdixin paşê divê ya me heke ça kir. Derhal wê deqê poşman dibin. Mesela mînakekî te divê li carekî li gundekî Iraqê Kurdê nava Kurdê Iraqê Sekîn min hal dora xwe mêze kir min de xwe de yek li serê çiyê çiroyê tîne dara tîne ji delê qantira wî hêstira wî rê da asê bû. Pêşta neçû. Hêrsa wî hat, darek ji barê qantirê kişand, da serê wê lê da, lê da, lê da, qantir hişk bû. Têna xwedê qantir miriye, ser de giriya. Lewra malê dinê ji malê dinê tenê ew qantira wî hebûye. Yanî hinekî karakterekî ew ke zû hêrs dibin, zû dixine gujeguj, axirî de jî paşê dibêjin me. Yeke ça kir. Di aliyê îslamiyetê de jî hinek dibêjin divê misilmantiya Kurda yan ne ku dîn ji hev cuda ye, misilmantiya Kurdan û Tirkan û Ereban aliyekî ve ji hev cuda ye. Mesela di mizgeftê Tirka dîsîplîn daha zêde ye. Yanî mêjê wan ew ki aliyê resmî zêde ye. Mesela mêja înê muhim e, mêja Eydê muhim e. Mêjê cimaet muhim e nava Tirka de. Resmî yanî tören ew koyî zehf e. Nava Kurda de dîndariyeke sivîl heye. Mêja ferdî zehf hez dikin. Serê xwe serê çiya çakêtê xwe radixe yan jî ser kevirekî nimêja xwe dike. Cimaet zêde nagirin bajar nebe. Ew ew koyî heye. Dîndariya aliyê we karakterê kurdewarî lê ye yan karakterê ereban yê dinêna lê ye? Yani bêhtir karakterê Kurda ye Seyda. Yani hani dîndariya me, dîndariya rexê me heye. Em ez vîne hani ev fraksiyonê çep dibêjin. Ewana ne tê de. Ana etkiya wan akê di nav miletên Sebînê de gelek gelekî zêde çêbû. Nexwe wekî dî yanî ji rexê dî ve hani Ez zarok bûm dawetekê çîm henî miletê me jî wextê dibê dawet tu dibê qey artiq dûr de namûs û dîn û nizam çi ew ne aîdî li dervê çîm li dervê dawetê dimînî. Dawetê dihêline cî da erê. Ez çûcik bûm Quran destê yekê de bû li henî ededek wilo divê Quran pêşa bûkê herê bû wextekî wilo bûk wextê tanîn zava ew tanî Quran yek jî li pêşa wan nekê Quran destê wê de dibir. Ema gîma wê nekê ne musait bû. Yanî niha li gorî ku tê bîra min ne musait bû. Belê. Yekê dî kir ku bidê pêşa wê nekê yanî şeqameke wilo bi dijwar e ku Quran destê min dê çilo tu dê pêşiya me. Yanî ewqas hurmeta me ji Quranê re heye. Şeklî şeklî heye. Erê, ji rexê henî çawa bêjim çûna camiyê wan nakê malesef tenê îxtiyariyê me diçûne camiyê. Yanî ê ku li gorî ji dinyayê teqawît dibûn gelekî îşê dinyayê ya jî hinek belkî jî wana hêj xortaniya xwe ve hinek êwlo jî hebûn. Ema xort di camiyê de zehf hindik hene. Yani ji wî rexî ve hinekî zafiyetê me hene seyde yanî. Hem ji bo cehaletê yanî ewa ji bê îmkanî û ji bo wanakê yanî cehalet nav me de hinekî bela bû û hem jî yanî ez yanî ez dikarim bi rehetî bêjim ku dewletê Yanî dewleta nazin sîstema wî wî çaxî wî zemanî bi xisûsî ser wa dera sekinî û însan yanî xwestin ku bêbawerî bixistine neqeba miletê me de ew nakê jî etkîlî bûn etkiyê wana gelek in sêde yanî. Rast e yanî tesîreke yanî kemalîst a berê piranî ji destê kurda kişand. Lewra dîndarî li vî alî zû rabû. Ema li walî dewam kir nava 43 ya de Kurdan Kurda de dewam kir. Ema bi saya serê wan fraksiyonê çep da jî ew Kemalîzm heyfa xwe helandin. Belê rast e yanî heyf mixabin. Baş e niha em hinekî ew bikin yanî Bona çanda kurdî ku mîna berê ew misilmantiya ku sa berçav nebe jî di nava rihê me de hebû, di nava xwîna me de hebû. Yanî tu kurdî gava ku peyvê mislimantiyê, gotinê îslamiyetê ji kurdî derxî, kurdî namîne. Yanî wisa ew ke yanî. Seyda wela va fraksiyonê nû nihakê zimanekî kurdî wilo ava kirine kî bêhna îslamiyetê dahî jê nayê erê em kurd jê fêm nakin ew tişek meselekê cuda ye ama zimanekî xwe ava kirine yanî heta nas nemed ev televîzyoneke wana heye carkê wextê ji nû Ez ji hepsê derketim. Gotine min ku ma te li îşte filan kes hesandiye, min ku na ku ma tu Hisênî, min ku Husên im yanî. Nêzî du saeta programa wê nekê bernama wê dewam kir. Got ma çawa bû? Min got walla çawa zimanê xwe ewqasî ji îslamê şiştiye ez şaş dimînim yanî. Carkê tenê ne got înşallah, ne got Xwedê ji we razî bê, ne got Xwedê bê erê, ne got xêr, ti tişt wilo çêne zimanê xwe. Bi timametî ji îslamiyetê şiştiye yanî. Yanî çilo hevqasî jî ez şaş mam yanî. Yanî rexê mesela dînî îmanî ji nav derxê teqdîrekê heq dike yanî gotineke wilo dahî ku. Ana niha henî weke ku we gotîn normal de kurmancî ne tenê kurmancî yanî tirkî jî, farsî jî, peştûnî jî kîjan zimanê misilman miletê misilm ber kîjan miletê misilman bê zimanê wan nake gotibê ez ê ji ji gotinê îslamî paqij kim ziman di holê de namênê. Yanî 70% bêhtir hemen hemen wê çê wê winda bê yanî. Kî mesela sîstema kemalîst jî mesela em zanin got ser ser serê pêşî de wextê ji nû ava bû xwestin got zimanê xwe yanî vêna zanin vêna xweşik zanin seyda heta kî Hezretî Resulullah Tu dibêjî yanî gotina Hezretî Resulullah bêje ez paşê xeber dim tamam. Yanî dibê her organê însan şeveqê wextê dirabê dibê jê ziman dibê ji bo Xwedê Heya te ji te hebe. Got paqij bê anca em ê paqij bên tu bilewtî em ne mumkun e em paqij bimênin. Tim mam uzvê însan dibêjina ziman dibê hey ji xwe hebe xwe paqij bihêle. Ew jî zanin ku her çi ziman dest pê dike. Wextê ku ziman bi îslamê şil bê, zimanekî ku xweda gotina xweda di nav de bê, gotina pêxember di nav de bê, zimanekî ku rûnişt ku bi îznillah rabû ku ya Allah û meşî ku bismillah yanî însanekî însanekî ku zimanê daîm bi her halê xwe bi her şeklê xwe bi îslamiyetê bi gotinê îslamiyetê şil bê zanin ku ew însan ti carî ji wa re nabe yar ji ber wê yekê jî yanî niha kê ser wê nasekinîne dixwazin yanî zimanê me. Hedîsa ku te got gelek muhim e yanî heqeten jî her tişt bi ziman ve girêdayî yanî ku ziman ji holê rabû yanî ziman çi dibe bira bibe muhim nîne lazim e ew rihê di hundirê ziman de muhim e yanî ku îslamiyet di hundirê ziman de tune be Tu mîna bilbil jî xeber dî, zimanê bilbilê jî xeber dî, ew zimanekî sa zêde bi qîmet nîne yanî. Dor du sal sê sala ez li Almanya mam seyda, camîka misilmanê Alman di rexme de bû. Êce çend car ewil em çûne ba wanekî, min wilo ji wa pirsî, min got niha mesela zimanê me jî misilman bûye. Yanî zimanê kurdî misilman e, zimanê tirkî Misilman e, her çiqasî vayê kemalîst xwestin ku ji îslamiyetê bişon jî ji nav veçinin jî dîsa jî ji wana nehat. Ew pêk neanîn. Yanî zimanê me jî misilman. Min got ma we almanî jî misilman kiriye got aha ma me almanî jî misilman kiriye. Em got ka mesele biştexilin. Weke me diştexilin seyde. Ya jî înşallah maşallah. Belê rast e. Yanî mesela Bengalî hene li rastê min e jera di kutubxanekî Îsam kutubxana Îsamê heye navenda lêkolînên Îslamî çend hev telebeyê Bengaldeşê hatine zimanek carekî min guhdarî kir min de xwe nav xwe de xeber din ta li jêra Hindistanê ye Bengaldeş tu zanî tê de derbas înşallah temam maşallah Lê wekî dinê tiştek fam nake. Tu dizanî ku eva misilman e yanî ku ez cîkî rast werim ez ê bizanim ku evana misilman e. Ji ber wê yekê gelek bala xwe dane ser kesê xêrnexwazê misilman e bala xwe dane ser zimana ku qewlî te va peyvê misilmantiyê ji nava ziman hilçînin. Wênî ji navê derxin. Êdî kes nizanbe ku eva zimanê misilman e yê çi yan e. Tu herî kîjan dinyayê herî kî derî Tu bi selam aleykim dikarî rêya xwe vekî. Tu ji Bosnayê bigire, belkî ji Almanyayê bigire hetanî Çînê nava Uygura herî bi selam aleykim hemû derî li te têne vekirin ta. Ema tu bêjî günaydın yan jî tu bêjî rojbaş wele tenê nav Tirka yan jî tenê nav Kurda. Mesela Çêrokek heye, çêrokeke rastî ye. Wexta ku Berzanî û hevalê xwe ve diçine Rûsyayê de meşhûr e. Wana sirgûnî nava Asya Navîn dikin, li trînê siyar dikin. Êvarê her îstasyonekî vagonekî dihêline jî de haja wan bi hev tune wexta Stalîn de. Vagona dawiyê li gundekî disekine. Ku disekine bekçiyê wê derê ew nobedarê wê derê divê herine filan a gunda wan herine ora. Diçine gunda. Gundî dêne xwe nê birek yanî deh panzdeh meriv hatin. Papaxê serê wana cîzmê wana hene yê gundiya. Ew ê dinê jî şal û şepikê kurdewarî li xwe kirine diçine wira de nezanî yê çi bêjine ew de. Yekî kal nav wan de hebûye mezin, emrê xwe mezin hebûye nava wan hevalê Barzanî de dibê selam aleykim. Ku dibê selam aleykim ewana dibêjin wa aleykim esselam hemêz dikin têne dest pê hev de ew dikin ew Tirkmen bûne ewana jî Kurd bûne bi selamekî nava wan de ew kek çêbûye biratî çêye. Ema ku wira bigota heval roj baş. Kurd nînin tu tu cevab nedidan yani lê selam vî ew ke ew dike ziman Yani ji wecihê ewilê Seydal qusûrê nemêjêne. Estağfurullah rica dikim min tenê bûna ew kirin. Yani ji ji wecihê yekî bêtir ji sîmaya yekî bêhtir pêşî zimanê yekî yekî didê naskirin. Baş e li ser me ferz e ku em bixebitin ku zimanê kurdî misilman bimîne. Divê yani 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 Misilmanê me Tirk gereka evna xweşik fêm kiribana. Mesela îmkan ku destê te de hebin seyda îmkanê te hebin yanî çiqa tecrûbeyê te kêm jî bin yetenekê te hindik jî bin yanî tiştek ku dikaribî bikî çiqa hindik jî bin wextê îmkan destê te hebin dikarî tiştê mezin bikî. Ana mesela em tev zanin ku nihakê rixê xerbê Xerbî weke Amerîka, weke Ewropa, Îtîhada Ewropa wa nake. Yanî ji bo ku mesela ev însanê ku ê di nav Kurda de ku nêzî xwe dibînin heta wana wana ji xwe dibînin nêr ji hindikayê nêr dise ji xwe dibînin wa nake. Ji bo ku va projeyê xwe di nav Kurda de xweşik bi cî bênin, xweşik rûnênin Em zanin bê çi îmkanê mezin didine wan nakê. Ê misilmanê me yê tirk jî di vî alî de gereke arî yanî evê ku di nav kurda de û ku dixwazin ku zimanê kurdî misilman bihêlin. Dixwazin ku kurd weke berê bê çawa donema Yanî Kalê Silhedîn Eyûbî di bölgeyê Rîbatê de bûn. Tev muhafizê dînê îslamê bûn. Yanî wî zemanî ez ne şaş bim bolga rîbate ya en asteng ya en pişidih rexê gurca wanakê bû. Kîn Gurcîstanê wanakê kî li wê derê bûn. Yani ji bo ku ev milet dîsa weke berê ji bo ummeta îslamê hê jî miletekî ehlê rîbatê bê. Gereka arî me kiribana, arî va misilmanê ku dixwazin Kurda weke berê misilman bihêlin heta misilmanetiya wa pêştir bixin, zimanê wa pêştir bixin, gerek arî kar bana mema me'lesef seyda. Mixabin ewana yanî çi anîne serê yanî ya wana Kemalîsta kir Ya me em mala xwe bi destê xwe xirab dikin. Em ji em ya me jî wisa kîne. Mamoste em hêdî hêdî kîşne dawiya bernameyê du sê deqê me man eger gotinek te dawî hebe. Ana seyde tiştekî ji Sêbînê yanî tiştan Sêbînê en meşhûr ku yek behsa wê na bike Girnewas cihekî wê hebû çiqat tiştekî çiqasî muteber e ez nizanim ama Dibêjin dibê cihê cinê ku pêşî îman bi Hezretî Resûl aleyhî selatû weselam anîne. Wilo dibêjin Seyda. Cinê Nisêbînê bûne berê. Cinê Nisêbînê ne dibê. Ew sûretê cin da dibê hatine guhdarî lê kirine, Quran bihîstine paşê zirine nav qewmê xwe de. Belê rast e. Ji ber wê yekê jî gelek însan hanî niha Girnewas berê di cihekî tenha de bû, niha kî di nava bajêr de maye. Bajar gelekî fereh bûye. Dihatin nexweş mexeşê xwe tanîne ser wê derê, ser wê derê dirazandin. Ew Girnewas divê ew cinê ew cin e. Dibêjin wilo dibêjin Seydem. Û ya diwa Mer Yaqûb heye. Ez ne şaş bim Unîversîte Kursusî bi tirkî wilo dibêjim kurma bi kurdî çi navê. Kursiyê unîversîtê mala te hîç ez zor dûr nîne. Ana seyda kêfa min ji vê kurmanciya nihakê ji ber lû re neyê. Tişta bi tirkî tercumeyî kurdî dikin zimanekî xerîb derdikevî. Mecbûr e ez merivekî mutercîm im ez gereke tercüme bikim mecbûr e tabî. Eyvallah seyda. Mer Yaqûb heye. Miheqeq we xwendiya felsefa Yûnaniya ti bi di mekteba bi di ekola dikevê nav alema Îslamê de. Mor Yaqûb yanî he Mer Yaqûb. Mor ya em erê na em dibê Mer Yaqûb. Yek jê ya ev Hatay ye Antakya medrese bi Tabii ûra de tercümeyê faaliyetî zêde. Û ya duwa jî dibê evan Sêbînê ye. Ev tiştekî xweş nehakê ew Mer Yaqûb dora wê nakê xweşik kirine cihê tarîxî xweşik derxistine yanî. Tişekî tarîxî ye me en kevnar got wilo min got zem bêjin ew nist. Mala we ava be. Gelek spas dikim bo beşdarbûna we. Xwedê ji we jî razî be ya we jî seyda înşallah. Careke din jî em hev bibînin. Temaşevanên hêja îro bêjinga me de çi bi destê me de ma tu zanî yanî gelek tişta xweş mamoste Mehmet Zekî Ergîn ji me re got me bêjinga xwe hejand binî de ev tişta ma. Zimanê kurdî muhim e. Zimanê kurdî ku bê axaftin xweş e. Zimanê kurdî zimanek xweş e lê zimanê kurdî ku misilmantiya zimanê kurdî xweştir e. Îro ji bêjinga me ev derket xwişk û birayên delal heta bernameke din ê bimînin di xêr û xweşî de bi kurdîya xweş bimînin.